Di mijareke din de jî di bin dirûşmeya hişyariya dijîtal derfet û zehmetiyên ji bo jinan di cîhana teknolojiyê de, Meclisa Jinên Sûriyeyê derbarê bandora cîhana dijîtalê li ser jiyana jinan û rêbazên bihêzkirina wan panêlek diyalogê li dar xist. Panêl li navenda Meclisa Jinan a li taxa Eşrefiyê ya bajarê Helebê hat lidarxistin û tê de jinên serbixwe, endam û nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl beşdar bûn. Di panêlê de li ser têgeha hişmendiya dijîtal, giringiya bikaranîna teknolojiyê bi ewlehî, zanîna mafê dijîtalê, parastina nepabendîtiyê li ser înternetê nîqaş hat kirin. Di nava panêlê de hat tekezkirin ku divê jin bi bikaribe bigihêjin zanîn û perwerdeyê û bi riya xizmetên dijîtal rêveberiya jiyana rojane hêsan bikin. Di dawiyê de jî beşdaran tekez kirin ku divê bernameyên perwerdehiyê, avakirina navendên teknolojiyê û piştgirîkirina kampanyayên hişyariyê li ser ewlehiya dijîtal û giringiya perwerdeya teknîkî ji bo kêmkirina vê bandorê bên vekirin.